إن الحمد لله إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما وبعد، إن أصدق الحديث كلام الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خدای تبارك وتعالى سورتك بناوي التوبة دانا، توبة بناوي توبة دانا. فأورو إن شاء الله موضوع خدماما دل سر توبة. ولی خوب ده توبە چییە؟ ئینسان تەوبە شۆڵێکی غەڵەت دەکات و پاشی دەبێ شۆڵێ پەشیمان بیتەوە. ئێجا چ داوا لێبوردنێ لە ئینسانێکی دەکەیت زوڵمەکتە بەرامبەری کردوی، غەدرەکتە کردویت، یان چ زوڵمەکتە بەرامبەری ڕەب العالمین کردویتن و تو دێ لێ ئەوێ دیبی. بەرێ خۆب دێ پیغمبر صلی الله علیه وسلم بێژیت التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ئەو کەسێک و گوناحێکت کرد و تۆبەی لێ گوناحت کرد، هەر وەکو ئەو گوناحە نەکرد، زانە هەر وەکو ئەو گوناحە نەکرد. ف بەس ئەو گوناحە بحەقی رب العالمین، نە بحەقی کەسێکی تەماڵەوی خالەتە غەدرێ لێ کرێ، نە دەبیت تو بچی گەردەنە خۆ پێ ئازا کە یا حەقی ئەو کابرای بدەوێ، هینگی خدا دێتە خۆش. خدا ئەز بچم ماڵی کەسێکی بخۆم، زوڵمێ لێ بکەم، غەدرێ لێ بکەم، پاشی بێژم یا ربی وڵی من تۆبە، من غەدرت فلانێ کراوە، ناخۆ. دەبی بچێ نک صاحب حەق، تو داوا لە صاحب حەق بکەی، پاشی دێل خدا یا ربی خدایە ئەز چۆن من گەردەنە خۆ پێ ئازا کرد یا من حەقی و دایێ، یا ربی خدا توژی من عەفو بکەی بۆ ئەو غەڵەتا کۆ من کرێ بەرامبەری ئەو ئینسانەی. ئەوەیە ڕۆژێکی لە وڵاتی ئوسترالیا زەڵامەک شۆتی گرتگە من گوتی تو مسلمان جاهل، گوت آ. من گوتی نوێژات کەی؟ گوتن ئەوڵای نوێژا ناکەم. من گوتی بۆ؟ گوتی هەند گوناح منێت کرێ، هەند گوناح منێت کرێ، ئەگە هەندی عمرێ مای تۆبەی بکەم خدا قەت لە من خۆش نابێت، مادێ بۆ نوێژەکە؟ من گوتی بەرێ خۆ بدێ خدای تبارک و تعالی بێژی، خدای تبارك وتعالى القرآن بيجي قل يا عبادي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. أي خل أي جناح كر أويتكو جناح زور كده للرحمة خدينا أميد نبن. اگر هنگو رحم، اگر هنگو توبه کرد، از دیر گناحك و هەمیە خۆش. پیغمبر صلی الله عليه وسلم بيجي كل بني آدم خطاء، همو بچكت آدم حتى پیغمبر غلطات كان عليهم الصلاة والسلام، وخير الخطائين التوابون. وباشترين لوان أون لو بچكت آدم كو گناحك ديكن پاشی عجلە دەی تۆبە. ئەگە جارێکی دیژی تا ئەو گوناح کرەوە هەر تۆبە بکە، بەس تۆبە شەرتێ تۆبەیەت هەی. دە گوناحە کرد دێ پەشیمان بوویەوە لە گوناحا خۆ و دەبێژ یا رب العالمین ئیدی ئاریکاری من بە ئەز نەشی و جارێکی دی ئەز وێ گوناحێ نەکەم. و پاشی دێ داوای لێبوردنێ، داوا تۆبەی دێکە، چونکی تۆبە معنای لێبوردن. یا رب العالمین من تۆبە، ئەس پەشیمانم لێ گوناحێ و جارێکی دی ئەز وێ گوناحێ نەکەم، ئاریکاری من. بەس دیش ساژی ئەگەر تا ئەو گوناح کرەوە جارێکی دیژی تۆبە بکەوە، ئەگەر جارێکی تا ئەو گوناح کرەوە جارێکی دیژی تۆبە بکەوە. لەبەر هەندێ. Eger te îhmal kir, nuke min heqê te xwar, min tu îhmal kirî. Ez nik te re hatim, qerê te min nedawe, malê te min nexware, ez peşîman nebûmewe. Li ber hindê, kak Mevlûd du rek'at tehiyel mescid lazim e. Ve dibêjît eger te îhmal ket, Xwedê te zor pê nexweş. Ez şewa dî malekî bûm. Got yaşê zor xelq qerdarê min e. Ya li hemiyê nexweştir ez ê îhmal kirîme. Goyê xwe nadene min. Zane ewe cerîme ye. Û her wiha tu gunahekî bikey heqê Rebbil Alemîn. Eger te tobe li dû nekir, diyar e te Xuda bi çi nezanî. Ewe muşkilekî mezin e. Gunah te kir tobey bike. Eynî gunah te kirewe eynî tobey bikewe. Bizane ku Rebbil Alemîn Rebbekî Xefûr û Rehîm e. Bes berê xwe bidê. Li ber çi ez bijim mirov nabî gunaha bike eger bişê. Çunkî ewe gunah min kir, di wextê gunahê de ez mirim. Tobe min nekir. Îca hingî tekbîr çi ye? Yê hey li ser gunahê miri, yê hey li ser zînayê miri, yê hey li wextê ereqxwarinewê miri, yê hey yê çûye diziyê kuştineyê miri. Eger muşkîle lêre ewe ye, eger rast e her gunahekî tu bikey tobey li dû bike, bes eger te gunah kir, Xwedayê mecal neda te tu tobey bikey, tu yê di gunahê de yî, bêje wela dê wê gunahê kem paşê dê tobey kem. Eger di wextê gunahê de ruha te hate kêşan. Be hingî tekbîr çi ye? Be li ber hindê miro daîmen haga li xwe bît. Daîmen haga li xwe bît tobey biket. والذين لا يعبدون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيها مهانا. آه. Xwedayê Tebareke ve Teala dibêjî, Her kesekî Xwedayekî dî biperistî yan zînayê bike, zîna şert nîye bes tu ke jinekî bibînî. Bi çavê pîs jî berê xwe bidê şerefa yekê zîna ye. Got yek behsê behsê awa min dike kiçekî ho kir min ho nekir nizam ke kurekî min ho kir te goyê Xwedayê goyê te zîna kir. Te qise kir devê te zîna kir. El eynu teznî wel idnu teznî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî çav zînayê diket, dew zînayê diket, guh zînayê diket. Ve dibêjît ew ayete her kesekî kesekî bêgunah bikujî. Gunahê zor mezin in. Yan zînayê biketin. Ve li ber hindê Ve Xwedayekî dî jî biperistît bê Rebbil Alemîn. Yelqa ethama. Dê gehîte nexweşiyekî zor ezîm. Wekî agirê cehennemê, yexludu fîha muhana û dê tê da mîntewe. Xweda ezabekê dê vetê heta Xweda dixwazî. Yê hey mumkîn e heta hetayê tê da bî. Bes berê xwe bide rehma Xwedayê Tebareke ve Teala dibêjî lêre îlla men tabe. Ah ya Rabbî tu çend ezîz î ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbî hubbê hemû tiştekî li dilê min bîne derê yê xwe û pêxemberê bixe tê de. Tu hin ezîz î ya Rabbil Alemîn. Îlla men tabe. Bes tobe kirin kîfayet nîye. Ve amene. Û paşê tobeyê de îmanê nê yanî dilê îmanê niwêj in. Çunkî miroyê neker niwêj meyê gotin lêre kafir e. Niwêja spêdê tu neraviya û te guh li bangiye tu neraviya emden tu kafiriya te niwêja nîvro. Hesab ayetê di Quranê û hedîsê. Îlla men tabe we amene we amile amelen salihen. Ah, ew ê ku tobe biket û ew ê ku li paşi tobe emelê salih biket û paşi emelê salih niwêj û tiştê ho biket. Ulaike yubedilullah seyyiatihim hasenat. Subhanallah. Li wê zêdetir tu çi dixwazî? Te heta noke Xuda neke te ne yanî bi mirov dibêjî wekî dibêjî te însan bi hisê hemû misilman e. Kesekê Xudayekî bi xeyrî Xudayê perest. Yan kesekî ço qetlekê kire. Yan zînayê kire. Bes paşî tewbekî nesûh kir. Hesta we Xuda perist, îdî neço zîna nekir û li qetlê jî peşîman bûwe, ewey Xuda dibêjî dê ew gunaha te dê bo te bi xêr nivîsin. Berê xwe dê ew çiyayê gunaha dê bîte çiyayê xêra. Bezûkî me gote, wela nebêje dê çim kê kabrayê kujim û kî min kuşt paşê dî tobe ke. Bi ege kabrayê tu kuştî. Hinkî tekbîr çiye xwe xwe qetil se tehsêbe. Niyeta qetlê tu yê çoy. Zînayê eynî tişt. Li ser zînayê kabra tu mirî, li rêka zinayê tu mirî. Çaw dane şeref û namusa alemê zîna ye, mirin e. Li ber hindê hale bikin tobe tiştekî we toye berê xwe bidê em bînîn wê mizgewtê. Gêsik keyn ziblê wê çendî kêm bî çem zêde hemî bayne bin mafûr. Muddetekî kêm dê bîne mafûr bilind bû. Wextekê debî telîsa bîne û zibley fire dey. Eynî gunah jî we tune. Wela bêje gunahekî kiçike ye, nav Xwedê naxwe. Gunahê kiçike ye hêdî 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 dê bine çiyayekî gunaha. Li ber hindê gunaha kiçike û gunaha zêde debî tu tobey li ber bikî. Qala sallallahu aleyhi ve sellem Kullu benî Adem xetta xeyril xettaîn tewabûn. Hemû benî Adem dê xeleta ke. Hemû benî Adem dê gunaha ke. Çunkî melaiketa gote Rabbil Alemîn Ya Rabbil Alemîn ma te însan bo çê dê xeliq key? Em melaiket şev û roj taetê te dikey, mandî nabîn. Li bin emrê te naçîne dilê te çi îhtiyat bi însan naye. Li Xwedê, Xwedayê Tebareke Teala dibêjî ev bes ew însan e dê gunaha kem dê tobe jî kem bê. Dê peşîman bine were dû. Tu xedrekê lê kê bikey, biçiye mala û bêje wellahî ez zor sulhayê çi, sulhê kuştina xelkê, çi mewêrê ya jina ya tiştê ho ya şêx me kire qurbanî te. Etfa xwe, exlaqê xwe yê îslamî nîşa dan û li kabrayê xweş bû. Bi Rebbil Alemîn. Wellahî tu çend baş bû Xuda bilyon carar te mastir e. Baş çêtir e. Wellahî gunaha te hindî wê dinyayê bît rehma Rebbil Alemîn milyon carar wê dinyayê mezintir e. Bes çi ye? Hîç wextekê neçe bin we û te tobe nekirbî li gunahê wê rojê min te kir. Û bêje Rebbil Alemîn alîkerê alîkarê min be ku ez Îdî wa gunahane neke. Qur'ana Kerîm ayetekî mezin bi navê Tewbe, ayet bi sûretê Cum'a. Cum'a te çû, cum'eyek te kir, te ne, mesela cum'a dîr te yê çû. Gunahekî zor mezin e. Çimkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî men gabe thelâthe cum'a kutibe minel munafiqîn. Her kes sê cum'a xiyab bît, bi munafiq dê hête nivîsayîn. Û Xuda dibêjî munafiq ew in fi dirkil esfelî minen nar. Munafiqê di binê agirê cehennemê de ne. Bo jinan e, bo piçûkan e, bo ege hewa sar bûne, bo misafirin e, bes bo min û te. Sê cum'a li jiyana xwe li dest bidey kutîbe minel munafiqîn. Me hemiya sê cum'eyê li dest dane. Bes min tobeyê kiri. Aya hingo jî tobe kiriye? Mimkîn e sibê jî heftiya din jî muşkîleyek bo te peyda bî cum'a xwe li dest bideyî. Ya Rebbil Alemîn ew cum'a heqê te ye. Ew cum'a heqê te ye ya Rebbil Alemîn min efû bike. Bes neçe wela bêje melekê gote eke sê cum'a li duyêk nekey. Ew kilawa te ne naxwe nik Rebbil Alemîn. Kullu benî Adem xetta ve xeyrul xettaîn tewabûn. Bibe baştirîn însan di çawê Rebbil Alemîn de. Eger te gunahek kir çi kiçke çi mezin, li dû wê gunahê tewbekî mezin bike. Re bêje ya Rebbil Alemîn, bike xatira gewre ezemeta xwe, ez xelet im tu min efû bike. Îlla heq nas. Neşê biçe xedirê milkêkê dagîr key ya darêkêkê bibire. Ya biçe temate û xiyarê dîkî bidize û paşî bêje ya Rebbil Alemin tobe. Naxwe. Xwedayê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî tobe hinde xwe li gunahê biparêzin her wekû şiwanekê yê bi heywanê xwe rawestay û ziraeta kesekî yê li wêrê şiwan nahêlîtin merek ya biznek dewê xwe bidete ziraeta ew kabra. Bijî çend besît e ku eger biznekê ya merekê heywanekê devê xwe hate çek xiyar ya temate ya ziraeta kesekî çend besît e. Di çendê xwe bes çi ye bêjîtin xwe biparêze heta ew hinde jî nik Rabbil Alemin gelek zor e. Ettaibu mine'z-zenbi kemen la zenbe leh. Ewê ku tobey li gunahê diket her wekû çi gunah lawê nîne. Ve birayne daimen dilê xwe da bêje, noke jî ke min bêje, Estagfirullahel azîm we etûbû îleyh. Dilê xwe da bêje, Estagfirullahel azîm we etûbû îleyh. Estagfirullahel azîm we etûbû îleyh. Aqulu qewlî hada estagfirullah lî we lekum we lisairil muslimîn. Îstîxfarê bikin, li Xwedê bixwazin gunahê min yê dingo yê dayik û bavê me hemiya û kesûkarê me hemû qurbanê Xwedê lê xweş bin. Amîn amîn welhamdulillahî rabbil alemîn. Elhamdulillahî rabbil alemîn.